Hinek zarok hene, hinek yanî bi taybetî zarokên ku meselen temenê wan dibe sê çar sal, pênc sal dereng diaxivin. Yanî dema axaftina wan tê nikarin biaxivin. Malbatên wan dikevine xema wê yekê ku ew zarokê çawa kengî biaxivin. Hinek jî hene tîp herf bi wan re dernakevin. Navê wê ya zanistî logopedî ye. Bav û dayik nizanin çawa bikin, çawa bi zarokan re bidin û bistînin. Ew zarok di nava hevalên xwe de biçûk têne dîtin. Hinek hene henekên xwe yanî qeşmeriyan bi wan zarokan dikin rastî. Xema nexwin, bêguman çareserî heye. Li ser wê mijarê em ê îro behsa xebata keçeke Kurd ji bajarê Qamişlo bikin ku karekî pir baş û fêde dike bi rastî. Kî ye? Solîn Omer e, 22 salî ye, li Şamê Kolêja Zanistên Tenduristî beşê xurtkirina axaftinê temam kiriye. Li Qamişlo jî navendek vekiriye. Çi kesê ku zimanê wan giran be yan jî hinek tîp bi wan re dernekevin, ev xanima ku li Qamişlo ye, li navenda xwe, li ofîsa xwe wan pirsgirêkên wan çareser dike. Solîn Omer pispora logopedî ji Qamişlo li gel min e. Solîn xan tu bi xêr hatî. Destpêkê ez dixwazim bizanibim mesela zarok çima dereng diaxivin yan jî hinek zarok. Êvar baş mamoste çawayî. Niha zarok Zarok bi rastî yanî esbabê ku dihêlin zarok yanî biaxirin esbab yanî her zarokek ji zarokekê de ne weke hev in yanî zarok ji hev muxtelîf in. Hinek zarok hene meselen niqs sema cema heye yanî deng na deng naçêwa. Hinek zarok nedî hene meselen mişkilêna esebî cema hene. Hin zarok hene tişt bi wan nîne bes netîca mesela nuxtê mezin dibin yani biçikî em jê dibê hirman bî cema çê dibê zarok û dor wan nînin yani ware bidin û bistênin gelekî li ber televîzyonê dimînin li ber şaşata dimînin fe dibê cema weke teexurekê yanî. Baş e ew teexur yan jî ew dereng axaftin demdirêj e yan jî demeke katî mueqet jê re heye? Niha bi rastî her zarokek yanî muxtelîf e. Mesela niha mesela zarokê ku ji ber niqis sema ev mişkile bar çêbûbê yanî ev zarok yanî kengî meselen yanî ser çi îtîmad dikê ser ka kengî dê û bav ev mişkila hanê iktîşaf kirin yanî çiqasî zû iktîşaf bikin çiqas zûtir yanî em îlac wê baştir bê meselen. Zaro mesela xelkên hene emrê wan zarokan dibê sê sal jî hê naştexilin fe dibê adî ye yani îtîbar in wê me cema ka mujtema yani dibê xem nakê kurên za filan kes mesela bû pênc sala nû ştexilî wilo fe ev xelk zû zû zarokê xwe napirsin fe dibê cema teexureke yani gelekî wadih fe ke îlac tesîr wilo dibê yani çiqasî ku em bêjin çiqasî em bi emrekî biçûk bi zarokê re tedexul bikin çiqa em netîcena baştir dibînin yani. Baş e meselen te dît yanî zarok dereng diaxife yanî heta çi salê zarok çend salî be neaxife tebîî ye normal e? Niha gerek zarok yanî ji taban ême ceme meselen merahlê wê hene gerek zarok meselen ji salekê heta sal û nîvekê beşê ştegaliyê besît bêjê weke baba, mama, av, Em mem meselen yanî dada ji hawî ya kakê xwe war bêje yan gerek ev kelîmatê besît vî emrî derkevin. Meselen ez bibînim zarokan bû du sal hê tiştek neştexiliye yanî hê baba mama tenê ye fe gerek ev vir ez bisekinim ino ka ev zarok çi mişkila wê heye yanî ez mêzêrim ka ev zarok çi tê jê dibêjim fêhm jî dike li en wek hom zanin yanî ka lûxa em bêjin îstîab û întacê yanî ka ev zarok çi tê jê dibêjim fêhm dike ya Fêm jî nake yanî. Baş e tiştekî din. Meselen zarok diaxife. Baş. Lê hinek herfan tîpan dernaxe. Tîp pê re dernakevin. Ev ev çareseriya vê çi ye? Hela vê çi ye? A rast e. Niha mesela zarokên hene wilo herfin dimênin bi war dernakevin xasin herfa ir, herfa ka, qa ev ne wilo gelek zarok hene zehmetiyê tê de dibînin. Taban her herfek emrekê muheded jêr heye bes ême em dibêjin ino gereke zarok yanî heta 5 sala jî ku mişkila wî bes em jêr dibêjin ev îtîraba nutqî hege mişkila wî bes îtîraba nutqî bê heta 5 sala jî taban tiştekî dumil tebîî yanî em pêr tedexul nakin. Piştî emrê 5 sala wextên bibînin hê mesela herfin hene pêr dernakevin em wê çaxê wî deribênin yanî. Çê dibe. Yani bes em wî dielîmênin. Yanî çê dibe ew ne ne mişkileke gelekî mezin e ne? Na ew ne mişkileke gelekî mezin e na. Em behsa zarokan dikin mezin jî hene ku herf tîp wan re dernakevin. Derman ji mezinan re jî heye? Rast e, a rast e hinek kene heta mezin jî dibin yanî ewelam ez şixulîm keçikek hat cem me bekelorya bû yanî keçik mezin bû hê herfa ra pêr dernediket fe ewna wextê diştexilî gelekî yanî gelekî tecenub dikir vê herfê bêje yanî ev herf nedigot heta jê dihat dûrî diket em ser şixulîn yanî bilekis yanî ê mezin bêhtir Me re mutaawin in yanî ala îtîbar cih de ji min fêm dikin ez çi ji wan dixwazim yanî fe cih de çê dibe. Baş e yanî hene mesela hinek dostên me hene herf bi wan re dernakevin fedî dikin biaxivin ew jî dibe problemeke nefsî bi rastî li cem wan. Meselen ew zarokên ku herf bi wan re dernakevin tu wan perwerde dikî yanî metodekî te yî taybet heye ji bo ku ew herf ew tîp bi wan re derkevin. Çiqas dirêj dike heta ku edî zarok bi temamî biaxife, wan herfan bi temamî derxîne? Bi rastî niha herf ji herfê ferq dike meselen herfa ka, qaf herf ne sehl in yanî zû bi zû zarok diçe bes herfa ra yanî ew piçkî wilo zehmetî tê de heye fe ewna meselen herfê dî em karin pê du celsa yanî ev zarok xweşik dibêje yanî ema herfa dî weka meselen Ka afwan herfan ra ew na ew lo piçkî çar celsa ber dixwê carna jê pênc celse yanî hesab zarokê dimênê. Baş e. Teamula dan û standina bav û dayikan li gel wan zarokan divê çawa be? Yani ke بشكل عام yani gereke mesela zarok wextê ku emrekî biçûk de bê em ha jî hebin yani em wê dûrî xaseten niha yani di vî wextê me hanê de em ha jî hebin yani em dûrî telefona xin dûrî televîzyona xin fetratê gelekî dûdirêj em nehêlin pêşiya Înternet çû. Belê, înternet çû Solîn xanim. Kerem ke. Înternet çêbû. Tamam. Gerek gerek daimen bi zaroka xwe re bidin û bistênin gelekî pêr tefaul bikin xasan salê ewil ji emrêya zarokê de yanî yanî heta sê salî yanî em jê dibê fetre herîce yanî ji tetewura zarokê re fe di vê fetrê de gerekî gelekî bihawlên yanî pê bilîzin. Baş e min tiştekî din ka kamîre bîne cem min heta ku înternet çêbûye baş. Tu bar dikim Tekane pisporî navenda te heye li herêma Cizîrê. Kesek kesekî din tiştekî nû ye yanî ev ji bo ji bo mentiqê ji bo bav û dayikan jî li cem me berê ev tişta tune bû yanî ew zarokê ku herf tîp pê re derneketibana dereng biaxifiya her weke xwe dihîştin. Hem navend tune bûn hem jî ew kultura li cem me tune bû ku zarokên xwe bibin û çawa terapî bikin, fêr bikin ew zarok çawa biaxivin. Adet heye yanî ew niha malbat tên ku problemên zarokên wan hene tînin cem te. Rast e, destpêka wextên vekir yanî xelkên meselen nego meselen mişkila zarokê wa wilo muşkileke şedîd ba weke meselen ke tewehud ya wilo ba zaroka xwe nedipirsîn yanî meselen gelek tê bîra me ewelan vekir meselen dayike ka cem e ew ê gelkî dixwest zar zaroka xwe bişuxile yanî ew mişkila zarokê bes herf pêr dernediketin bes ino mişkila wê herfên gelek pêr dernediketin yanî ne şuxilê meselen ez bê herfa ku dido bû ف yanî betal kir were لانه ê dora wê hemûka jêr digot bira bihêle û bê mezin bibe û bê xem nake û hê weqt heye yanî bes bilmuqabil jî gelek dê û bav hene gelekî dixwazin yanî hinek hene mesela herfek tenê bi zaroka war dernakeve bes dibêne bê zaroka me wilo nemênê لانه em mujtemekî bêne mesela bê ne erdin ji te ne murra bê te meşakil cema çênebin yanî ji nahiya nefsî de fegelkî dixwazin ser zarokê xwe bişuxilin yanî. Her du jî hene yanî xelka wilo jî heye û xelka wilo jî heye. Ev pêwendiya vê vê pisporiya te bi tewehud, bi otîzm re heye? Yanî ev tiştê ku tu dikî dikare zarokên ku bi tewehud in jî çareser bike wan? Em bes ke lugha ez bar dişuxulim ne eno ez dihêlim ji yanî ji tewehud rehet bibin na bes ke nahiya lugha li em zanin meselen zarokê tewehud buare yanî eradek esasî ji eradê wê û teexur lughewî cem wa heye fe ez ji nahiya teexur lughewî dişuxulim hew yanî ev zarok biştexilê. Gelekî spas destê te sabe karekî baş dikê bi rastî û ji bav û dayikan jî hêvî dikim daxwaz dikim eger pirsgirêkeke vî awahî bi zarokên wan re hebû werin cem te ji bo ku tu wan terapî bikî. Gelekî spas Solîn Omer pispora logopedî ji bajarê Qamişlo. Spas, spas ji te jî mamoste. Saet te xweş.